Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Mala min a te re tu ji jinî. Kuro tu ji kengî ve wisa temîz bûyî kuro? Qilêre lo. Vay vay. Çawa peqiş kiriye we? Wek te. Erê mêr werin li mala we kare we bikin ne hûn ji jin in. Erê saet çend e lo? Saet çi ye? Ha saet hefte. Ha dema nûçeya were were. Ha veke Were rûne were. Veke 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 gutarî min veke. Vay. Hebek ma. Kuro bes e bes e. Temaşe ke. De were nûçeya temaşe bike. Temaşevanên hêja nuha saet hefte û em ê sernûçeyên xwe pêşkêş bikin. Pêşkêş ke. Îsraîl û Filistîn a soxî li hev du tên. Sibehê serokên her du aliyan ê bicivin. Way çi hal e lê. Ê. Pispor eşkere dikin ku li Afrîkayê xela nemaye û asta jiyana xelkê bilind dibe. Xelkê Ewropa û Amerîkayê ê koçî Afrîkayê bikin. Hemû deran e. Kuro ev dîn bûye. Derew e, derew e birê min. Şaş bûye ev televîzyon. Hefteyeke din Serokê Amerîkayê tê Diyarbekirê. Ew ê qedayîfê bixwe. Bi Xwedê ev televîzyon dîn bûye. Dîn bûye. Kuro vîrus girtiye. Lem biguhere. Tirkiye û Îran û Sûriye li hev dikin ku ji nuha û bi şûn ve zimanê kurdî li dibistanan heta bi unîversîteyan jî were xwendin û hebûna kurdan bi awayekî fermî were qebûlkirin. Tirkiye qebûl dike ku zimanê kurdî bibe zimanekî fermî. Serokwezîrê Tirkiyeyê îroj ê daxuyaniyekê bide. Bi Xwedê ev televîzyon dîn bûye. Me mafê xwe girtiye. Te bawer kir? Lo hemû derew çi bû çi televizyona were kuran Televîzyon şaş bûye şaş bûye. Ê Di televîzyon warê çandî de jî çend nûçeyên me hene, Steven Spielberg û Mel Gibson ê bi hev re destana Memê Alan û Newrozê bikin fîlm. Russell Crowe, Al Pacino, Robert De Niro û Angelina Jolie û Selma Hayek ê ji bo vî fîlmê kurdî werin fêrî kurdî bibin. Wey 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 bi Xwedê dîn bûye televîzyona me îro. Chelsea û Real Madrid û Manchester United û Juventus ê stadyumên xwe yên nû li Mêrdîn, Diyarbekir û Culemêrgê bi cî bikin. Serokên van taximan di civîna çapemeniyê de got ku ew dixwazin maçên xwe yên mezin li Kurdistanê bilîzin. Çixana te şaş Hemû derew e. Min ji te re çi got te bawer nekir. Televizyona te xwe şaş kiriye birê min. Vîrusa derew e ketiye navê. Erê welley. Erê wallah Givir. vîrusa. Allah Allah! Manchester tê Mêrdînê. Di dunyayê qet tiştek din nema, Manchester tê Mêrdînê. Wah Allah! Spielberg û nizanim çi. Çi bilber? Çi bûya? Spielber, Belber nizanim çi bû navê wî çi bû? Ew kê ro? Ew Spielberg. E Spielberg e e Spielberg e. Dika dika tiştekî bike qener şaş bûye. Dengê ziman û wêjeya kurdî li seranserê cîhanê belav dibe. Nivîskarekî kurd xelata Nobelê ya wêjeyê ya îsal wergirt. Ew kesên derew e. Ev xewn e xewn ez bawer nakim. Nivîskara mezin ê Kurdistanê ez im. Tu zerî ji ber ah. Tiştê war jî xebera min jê tune. Ne rast e. Kesin derew e birê min. Ah. Derew e. Bawer mekin. Derew e dere dere. Wele Allah hem jî di Nobelê girtiye. Nobelê jî. Kuro were tu yan bixwe. Ê. Temaşevanên hêja, vîrusa bi navê Utopyayê di nava televîzyona me de heye û ji ber wê spîkerên me xwe şaş dikin, rastî û xeyal tev li hev dibin. Televîzyon saxlem bû. Ha. Televîzyona me saxlem e ne? De îca em rast bikin ha. Wiha jî nûçeyên rojê, Amerîka artêşa xwe dişîne ser Îranê, Îsraîl dîwarê parastinê li ser sînorê herêman Filistîniyan ava dike. Li Afrîkayê nexweşiyeke nû belav dibe û her roj bi hezaran însan ji ber vê nexweşiyê dimirin. Yekîtiya Ewropayê ê ambargoyê deyne ser Sûriyeyê. Ewropa Sûriyeyê bi alîkariya terorîzmê ve sûcdar dike. El Qaîdeyê gef li Ewropayê jî xwar. Ben Laden got em ê êrîşî bajarên Ewropayê bikin. Te dît? Dinya wiha ye. Ev rast e. Tu dikarî hinekî bawer Diyarbekirê bikî. xort daxwaza perwerdehiya zimanê kurdî dikin. Erê. Hikûmet dibêje ku perwerdehiya zimanê kurdî li dijî yekîtiya dewletê ye û ew ê axa Tirkiyeyê cuda bike. Ev nûçe rast e. Xwepêşandana ji bo mafên kurdan ku li Diyarbekir û Mêrdînê pêk hat de polîsan êrîş bir ser xelkê. Di encama gulebaranê de heta niha 5 xort hatine kuştin û 24 kes jî birîndar in. Rewşa heft kesan ji wan giran e. Way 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 mala min ê mala min ê. Mixabin ya rastî ev e. Wey kirê disa polîs êriş birine ser kurda. Erê wele gunehê xelkê me lo. Qedera Kurda ya birê min. Dika biguher ev çi Bi berxwedan, bi berxwedan. Her tişt bi berxwedan tê şûnê. Erê welley lo. Çikare. Yê dera daha baştir bû. Law telefonê veke bêje disa ew vîrusa televizyona nekin nabe. Deraw bi meraw bûne disa jî kefa mirov tê lo. Xewn bû tu dixwazî bijî xewn bû. Erê welley ya. Te. Wala ya telefonê navê kanala wana çi bû? Îroj em ê dema bê dewam bikin. Hin lêkerên din ê ku em fêr bûbûn, em ê bibînin ka gelo em dema bê baş fêr bûne an na. Ji ber wê ew lêkera xwarin û vexwarin em ê lê binerin ka bê em dikarin wan bi dema bê bibêjin. Xwarin yanî bi îngilîzî me gotibû to eat û bi fransî manger. Manger. Me got bi dema niha em dibêjin ez dixwim, tu dixwî, ew dixwe. Bi dema bê çawa çêdibe bawer? Ez ê bixwim. Ez ê bixwim. Tu yê bixwî. Tu yê bixwî. Ew ê bixwe. Ew ê bixwe. Bixwe. Em ê bixwin. Em ê bixwin. Hûn ê bixwin. Hûn ê bixwin. Bixwin. Ew ê bixwin. Ew ê bixwin. Ew ê bixwin. Te jî xwar. Ka tu jî vexwarinê çêbike Azad. Belê. Em dibêjin ez vedixwim yanî to drink yanî boire bi fransî. Hingê em dibêjin ez vedixwim, tu vedixwî, ew vedixwe. Bi dema bê yanî bi futurê çawa tê çêkirin? Ez ê vexwim. Deqakê hûn lê dinerin ku gava ku lêkerên bi ve tên çêkirin, di dema nuha de me di dixist nava ve û koka lêkerê. Ez ve di xwim. Lê di dema bê de Bi di wan de nayê bikaranîn. Ez ê vexwim. Ez ê vexwim. Tu ê vexwî. Ew ê vexwe. Em ê vexwin. Hûn ê vexwin. Ew ê vexwin. Lê belê bijî bawer di neyîniya wê de weke ku bi hebe em qebûl dikin û em neyê dixin şûna bi yê. Weke ku dema nuha de me digot ez diçim, ez naçim. Her car dikeve şûna qertafa ku demê saz dike. Hingê gava ku em bêjin ez ê biçim lê di dema bê de em ji bo neyîniya wê neyê bi kar tînin. Ez ê neçim. Ez ê nexwim. Lê gava ku vexwarin be azad çawa tê bikaranîn? Ez ê venexwim. Ez ê venexwim. Tu yê venexwî. Ew ê venexwe. Hûn ê, em ê, em ê venexwin. Hûn ê venexwin. Ew ê venexwin. Hûn ê fam bikin. Em ê fam Ew ê fam neke. Ew ê fam neke. Neke. Ew ê fam neke. Te dît çawa fêr bûye mamosta? E tabî. Ji ber ku ew ê fam bike em bi yê radikin û neyê dixin şûna wê. Ew ê fam bike, ew ê fam neke. Neke. Ew ê fam neke. Neke. Hûn ê fam bikin. Meke ha. Hûn ê fam bikin. Erê em ê fam bikin. Meke birê min meke. Çawa peqiş kiriye we? Wek te. Erê, mêr werin li mala we karê we bikin ne, hûn jî jin in. Erê, saet çend e lo? Saet çi ye? Ha, saet hefte. Ha, dema nûçeya were were. Ha, veke Were rûne, were. Veke, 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 gutarî hûn veke. Way! Hebek ma. Kuro bes e, bes e. Temaşe ke. De were nûçeya temaşe bike. Temaşevanên hêja nuha saet hefte û em ê sernûçeyên xwe pêşkêş bikin. Pêşkêş ke. Îsraîl û Filistîn a soxî li hev du tên. Sibehê serokên her du aliyan ê bicivin. Way çi hal e lê. Ê. Pispor eşkere dikin ku li Afrîkayê xela nemaye û asta jiyana xelkê bilind dibe. Xelkê Ewropa û Amerîkayê ê koçî Afrîkayê bikin. Hemû deran e. Kuro ev dîn bûye? Derew e, derew e birê min. Şaş bûye ev televîzyon. Hefteyeke din Serokê Amerîkayê tê Diyarbekirê. Ew ê qedayîfê bixwe. Bi Xwedê ev televîzyon dîn bûye. Dîn bûye. Kuro vîrus girtiye. Lan biguher. Tirkiye û Îran û Sûriye li hev dikin ku ji nuha û bi şûn ve zimanê kurdî li dibistanan heta bi unîversîteyan jî were xwendin û hebûna kurdan bi awayekî fermî were qebûlkirin. Tirkiye qebûl dike ku zimanê kurdî bibe zimanekî fermî. Serokwezîrê Tirkiyeyê îroj ê daxuyaniyekê bide. Bi Xwedê Bawer neke, ev dîn bûye, televîzyon dîn bûye. dîn Me bûye. mafê xwe girtiye. Te bawer kir? Lo hemû derew çi bû çi televizyona were ji kuran Televîzyon şaş bûye, şaş bûye. Ê Di televizyon warê çandî de jî çend nûçeyên me hene, Steven Spielberg û Mel Gibson ê bi hev re destana Memê Alan û Newrozê bikin fîlm. Russell Crowe, Al Pacino, Robert De Niro û Angelina Jolie û Selma Hayek ê ji bo vî fîlmê kurdî werin fêrî kurdî bibin. Wey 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 bi Xwedê dîn bûye televîzyona me îro. Chelsea û Real Madrid û Manchester United û Juventus ê stadyumên xwe yên nû li Mêrdîn, Diyarbekir û Culemêrgê bi cih bikin. Serokên van taximan di civîna çapemeniyê de got ku ew dixwazin maçên xwe yên mezin li Kurdistanê bilîzin. Çixana te şaş Hemû derew e. Min ji te re çi got te bawer nekir. Televizyona te xwe şaş kiriye birê min. Vîrusa derew e ketiye navê. Erê welley. Erê wallah Kibir. Allah Allah. Manchester tê Mêrdînê. Tu dünya qet tiştek din nema Manchester tê Mêrdînê. Wah Allah. Dersa Kurdî. Kurdî dizanî? Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.